Qeyrana darayî û nebûna derfetên karî ji layê hikûmetê ve bo welatiyên xwe cih bûyne eger rêja hejariyê pitir zîq û berçav bikevît û bigihît astekî ku pena bo karkirina zarokan bihête birin û Rêveberiya Çavdêriya Civakî li Dihokê jî dibêjît nêzîkî 808 zarok li Dihokê kar dikin. Niha rêja karkirina zarokî wek rêjem neşin deqîq bêjîn bes li Dihokê me dîf ev amara me kirî teqrîben 808 zarok yê kar dikin yanî ev zaroke jî teb'an ji bîr nekin dîf yasayên Iraqî heta 15 salî û pê hel evî mafê hey kar ke lê karek bît li gorey taqet û hêz û şiyanê wî dabin yanî ji ber hindê em neşin bêjîn rêja hinde sedê kar dikin madem zarok ji 15 salî pê hel bît qanûna Iraqê de Ew mafê dayê ta radeyekî kar biketin. Ji ber wê yekê rêjeya ku diyar kirîne lê wek jimare 808 zaroyî dev me tomar kirîne ku ev e kar dikin. Li gorî yasa karê Iraqî nabît zarokê di bin temenê 15 saliyê de kar biket. Belê amarên mindalparêziya Kurdistanê xuya dikin ku ji ber hejarî û destkurtiya xêzanan bi rêjeya 50 sedê zarokê di bin 15 saliyê de kar dikin. بەڵێ خۆی بەشێک لە ئەتوان بڵێم بە ڕێژەی لە سا پەنجای مناڵان لە خوار پ ساڵەوە ئیشەکەن بە ڕێژەی لە سا پەنجەکان بە نزیکی لە سەر و پ ساڵەوە ئیشەکەن. بەڵام یاسای کاری عێراقی تەمەنی پ ساڵی داناوە بۆ کارکردن بەڵام بەشێک لە خێزانەکان بەهۆی هەژاریەوە یا بەهۆی کەمی هوشیاریەوە مناڵەکانیان ئەخەنە بازاڕەوە بۆ کارکردن بۆیە ئێمە ئیش لەسەر هەردوو فیئەکە ئەکەین. وەک ڕێژا زارۆکێ شول کەن ناڤ سەنتەرێ دوکێ دا کو مە تیمەکە تیمێ گەڕوکەن بێژنێ بەردەوام یانی بو ماوێ 24 ساعەتا ل سەر جادێ خو ل ڤا زارۆکا دکەتە خودان و گەل بنگەهێ پۆلیس ل سێنێلا ئەڤە گەلەکا گرنگە کو ئەڤە ڕێژا زارۆکێ شولکەر کێم کەتن ڕۆژ بۆ ڕۆژێ بەلێ بڕێکا ڤێ تیمێ هەنێ. Vekolerekê derûnî xuya diket karkirina zarokî li ser cadeyan renge bibîte eger gotinên neşirîn bo bihêne arastekirin û ev çende jî dibîte eger kartêkirin li hestên wî yên derûnî bihête kirin. Ji layê derûnî ve yekem behs keyin wekî zarokî de ser cadê geşa wî ya derûnî têk çît ne li nav cîke siruştiye mezin bît dê fêrî îhanekirinê bît heke em bijîn dê fêrî dê axivnê di kirêj xelkî wergirî di xelkekî hey nexweş gel taxivin xelkekî hey çavekê kêm dê sehkenê ev wextê mezin dibît xwe piştî mezin jî dibît wekî xwe dibînît wan kesa dibînît her wekî mirovê siruştî xwe nabînît. Şilayê civakî ve têkelê tu yê civakî gelek xirab gelek xirab têkelê civakî werdigirît bo nimûne fêrî xeber gotinê dibît fêrî destdirêjiyê seksî dibît em dibêjin fêrî yanî ev ev jîngeyeka dirist nawelgirît wekî wekî çîte ser cadê. Her çende berdewam rêgirî li karkirina zarokan dihête kirin. Ji layê kesên peywendîdar ve û berdewam rûniştin û kombûnên rewşenbîrî dihêne sazkirin bo xêzan û zarokên karker. Lê li dûv amaran li Dihokê pitirî 808 zarok li ser cadeyan kar dikin. Ji Dihokê bo Badînan Hatê Samê.